Li dirêjiya 27 salan tîmeke çêkerên çokolat û dîzaynerên cil û bergan bi hev re kar dikin ji bo nîşandana dîzaynên bêhempa û balkêş. Pêşanger cil û bergên ku ji perçeyên çokolat hatine çêkirin nîşan didin. Şahciwana Fransa ya sala 2020an Clémence Botino serpêhatiya xwe ya vê pêşankirinê şîrove dike û dibêje girîng e mirov bi qasî van cilên giran be. Bi rastî hizir ew e ku divê tu bi duristî di nav de bî û rawestî, ji ber ku cilûberg pir giran e, lewma tu neçarî piştgiriyê bidê wê. Lê ne veşartiye, her kes tiştê bixwaze dike. Semagera profesyonel Coralie Licata dibêje ew di cilên xwe de pir rehet bû. Ev pêşankirin ji bo wê ezmûneke pir balkêş e. C'est juste une expérience magnifique. Ew ezmûnek ecêb xweş e û na ez di van cila de pir rehet im. Bi rastî her weha bû, erk serketî ye. Hervé Chocolate çêkerê çokolat ku li ser hin dîzaynan hevkarî kiriye ji ajansa Associated Press re got tevgera kesa pêşanger bêyî ku çokolat bişkê zehmetiyek e. Zehmetiya sereke ew e ku pêşanger dikare bêyî şikestin tev bigere, ku çokolate dikare li gor tevgera pêşanger bilive. Piştî vê yekê ew li ser xeyalkirinê dimîne. Chocolate dibêje piştî amadekirina hemî perçeyan pêwîstî bi 20 demijmêran heye heta ku fîstanek amade bibe. Pêşankirina cil û bergên ji çokolata bi navê Salona Çokolat ji 28ê Cotmehê heta yekê Mijdarê birêve çû. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.